Zeviyên çandiniyên navçeya Cêlikanê ser bi parêzgeha Semsûra Bakurê Kurdistanê ku ji ber lehiyê dibin avê de mane û zerareke zêde dîtine. Ev jî tutûna ku ji zeviyan hatiye komkirin û ji bo hişkirinê li ser banê xaniyan hatiye danîn. Bi erdheja şeşê Sibatê ya Mereşê re piraniya banê xaniyan hilweşiyan û bi ser da jî barana gur zerareke zêde da tutûna welatiyan. Tek geçim kaynağımız olan tütündü. Tekane çavkaniya de barame tutune. Em jî tutunên xwe ji bo hişkirinê datînin banê xaniyan. Sedê notê banê xaniyan hilweşiyan û sedê notê tutunan li banê xaniyan ji nav çû. Li Cêlikanê 10,000 ton tutun ji ber erdhej û lehiyê ji nav çûye. Welatiyên Cêlikanê ku tekane dahata wan tutûne ji bêçaretiyê nizanin çi bikin. Banên me hilweşiyan û tutûna me di nav de bû. Ew dahata me ya salane bû û hemû ji nav çû. Li Cêlikanê salane 7,000 ton tutun dihat berhemanîn û sala 2022 ji ber nexweşiyê tenê 5,000 ton tutun berhem hat. Welatiyên ku zerareke zêde kirine li hêviyê ne ku dewlet zerara wan qerebû bike. Lê heta niha tiştek ji wan re nehatiye gotin.